Mesela em pê miletê me 99% heqêna ne wan batin ne û gelkî feqîr in û em pê gelkî kelkî wiha bûyî. Sebeb mazotê, sebeb muhaqebe tune, sebeb dexsa wan tune wextê ku ana wek dibêjim evê mesûlê mintîqê rabin û wan muxalefe bikin û biha yek û gelek saeta qut dikin û milet gelkî gelkî aciz e û sibe em ê hemû derkevin meşê ji bo wilo. Û em bi hêvî ne ji evê mesûlê vî tiştî ser van tişta bisekine hemû tişt biha bûyî ne bes em pê tenê em pê ez mehê melyon û tişkî didim û ez hemû emrê min 70 salê heqê nanê min bes tune yê. Ê min zarokê min ji derve ne. Ku ew min nedihebînin ez ê saetkê nikarim biqedimînim. Ew ji me di heqê em pê diçînin ez didim ku ne me ji wan bê ez nikarim heqê saetkê bidim. Yanî însanê hinik hene yanî sê ampêr kişandine, çar ampêr kişandine. Ema dixwazin ku newasakê tenê bêxin yanî ew qeweta wa tune ê têr yanî mimkun in pê re ferq nake bes feqîr eva ya netîca wê na. Sebeba wê kî çi ye? Sebeba wê bihabûna mazotê ye. Mazot madek reîsî di hemû dewleta de. Şerîke li ser in, mamel li ser in, cemî'ê miîşeta benî adem ku çêdibe li ser mazotê ye. Ne ampêr tenê, nan, firne. Fe reca me ji va kesê el-me'nî li ser mehruqata ev lijna ku hatiye rûniştin gerek binerin gava ku vê tes'îrê hildidin, vê cewabê didin divê zanibin bê wê çi li wa vegerê ji milet. Milet giş Jê mutedayîq yanî ji ber ku bihabûn çê dibê. Yanî tu bê çi? Şahînê mezin ê ku xwe diratînin ew jî rastmalkî davên ser, ticar jî bar giran dibê. Yanî cemî'ê mewadê xizaî û tiştê ku di heyatê tê îstîmalkirin gişik sebeba wê mazot e. Bera vêna xweşik zanibin. Reca me ji wana heye ku. Bi qedir el îmkan biqedirîn vî tiştî yanî bi nisbe tes'îra mazotê yanî pişteyî na mintîqa me ne mintîqa ke ino wella kêm betrol e betrol hela ma teqet lê yanî pir e yanî betrol heye ez ne midîrê betrolê me bes ezanim heye pir e yanî yanî evaya yanî ne ciyê xwe de yê ez dibêjim yanî û milet giş jî yanî bi vê qerarê Nerazî ye yanî. Ji ber ku tişt biha bûne, îcbarî ye. Ya bo ku ba ev mazot buha ye û xwediyê ambêra li me buha kirine bê û wella em meaşê me incex têra heqê ambêra bike. Ya ya me ambêrê xwe qut bikin em ê bimînin li reşê te fêm kir nan fîsebîlê mazotê dîsa buha kirine em ê kertona bixwin. Nan jî namîne û em recayê dikin ki ino tehdê li milet nekin û milet feqîr belengaz e, welle nan tune ki em bixwin. Fîsebîlê vê mazotê ev mazot buha bûye. Ê teban yanî ka divê bê em amberê xwe qut bikin fîsebîlê ki ino em nikarin bidin heroyê bê ber devê derî ka ambêra ka ambêra mazot jî buha bûye ew jî buha kirine û ji heqê me ye ki em Heqê wan bidin wan û heq tune em bidin wan. Ka em ê çilo bikin meaşê me têra ambêra nake. Mesela ampêra û zêdebûna ev zêdebûna hatî ser wana bi rastî tişkî gelkî zehmet e ser vî miletî. Miletkî feqîr e. Îro ev ampêrê 24 kirine 16 dolar. Ê 16 dolar yanî mamel diberin nagêdê bi rastî jî. Ma xelk feqîr in wê çiro wê bidat. Û ev zêdebûna çêbûyî bi rastî giş mesela mazotê ye. Mazotê her tişt biha kiriye. Yanî gelek tade li milet hatiye. Ne bes em pêra tenê. Xwedê heta xwarinê, heta vexwarinê, heta neqil, heta seyare yanî her tişt biha bûyî bi rastî. Ev mersele mersela mazotê ye, ne mersela tişkî din e. Na, em pêr wilo bimînin em ê bê em pê bînin. Em ê dev ji em pêra biqerin xelefa me li Xwedê xeyo. Em ê ji xwe re dîs wek berê li ber tifka bin û li ber çira bin û. Destpêkê ji derî vê moldê ku ez bikişînim cev dervî wê kehrebe tune bû, mecbûr bûm kişand a 24 saetê. Destpêkê ampêrek bi 100 hezarî bû. Dîsa jî wiha bû ema dîsa em mecbûr bûm me kişand. Vê dawiyê kirin 110 hezar. Dîsa jî me got yala çê dibe. Kirin 150 hezar. Vê dawiyê kirin ampêrek 16 dolar. Bi rastî me heft ampêr kişandibû 112 dolar dihat ser me. Ev nirxê gelkî buha ye. Ez nikarim yanî qudreta min tune ye. Yani divê ku ez bişxulim tenê ez heqê kehrebê derxim. Me kêm kir, me kir ji heft ampêra me kir pênc ampêr. Car em çê xwe vedimrînin em a divê dixin, em vaya vedimrînin em a divê dixin heya ku me biqedînin. Ji ber ji dervê em nema karin. Heger wilo bimînin jî em ê dikana xwe bigirin, em dirin mala xwe, em ê çawa bikin yanî em emrê me ji Xwedê re ev e yanî. Piçekî ema ev rêveberiyê ku ser van tişta sekinin, ser mijarê aborî sekinin, li wedê vî miletî binerin wê baş be yanî. Bi rastî qudreta vî miletî nemaye yanî. Belkî îro ez karibim heqê em pêra tenê derxim. Hinek her nikarin heqê em pêra jî derxin. Yanî bûyî meseleta kehrebe dibêjin refahiyet. Ji kengî di kehrebe bûye refahiyet? Em nizanin yanî çareserîkê ji me re bibînin, rewşa vî miletî binerin wê gelkî baş be. Bi rastî ev mesela mazotê gelekî tade li milet gişî kir yanî. Ser wek dibê Sûr mistewa Sûrî gişî. Yanî ev mesela mazotê ewel yek xasten ser mentîqa me mesela ampêra yanî tade gelek li xelkê hat. Tade gelek gelek li şebê hat, li dikançiya hat. Ev bes ev tade hanê ez karim bê li ticara nehat. Yanî ev tiştê hanê çi tacir çi tiştê hebe tiştê tîne tavê ser mewadê xwe yanî wek dibê jê naêşe. Tiştê ku jê têşe ev şeba me ji vî tiştê hanê têşe. Yanî şeba me bes ez dixwazim ez tişkî tenê zanibim yanî aneka ev ratbê mezif çi qey seyî milyonek e 800 hezar ez însankî mutqaid im ratbê min 850 hezar e ez bêm çar empêra bikişînim empêr tenê ser mistewa kerebê ez ê bêjim çar empêra ez bikişînim ji min re berrade û televîzyonê pê naxe kerebê min î malê pê naxe çar empêr ez ê herim 900 hezarî aneka bidim. Te nas kir çilo yanî meqûl e meqûl e aneka yek kereba wî nî malê hebe ya berrada xwe bişuxilîne ev mana tu însankî mirefeh e refahiyê yî ev neştegalî ye ebeden mana tu ser mistewa Sûrî gişî em ê biştexilin no kerebe berê 24 saeta hebû mana tu şeba Sûrî mirefeh bû ji aliyê kerebê tenê de yani ka bes ez ê zanibim bê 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 ev sewra hanê çi ji şebê re qedimand ka çi çi ji şebê re qedimandî Heya ana ka çi şebê re qedimandî gu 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 mesela nan biha bûyê mesela mazotê biha bûyê mesela ampêra biha bûyê ratib têra tişkî nake berê yek di do mezif vana di malê de ratibê wî têra wî dikir heya dawiya mehê wed'ê xelkê gişa maşî bû diqediya yanî gu nisba fiqrê berê gu 50 hebû ji sedî aneka bûyê 99 ji sediyê heye aneka kes nema yanî nema wek dibê umûrê xwe nî ê malê nema diqedîne. Bi rastî em pêrê me me çar kişandibûn ev ê 24. Te nas kir çilo? Ana berî du roja ev ser bihabûna a berî du roja a wexta mazot bû bi deh hezara me ev çar em pêrê hanê min lexw kirin ji ber ev çar em pêrê hanê ez ê ana 900 hezarî bidim. Te nas wexta ez diştexlim belkî aneka belkî belkî aneka ji min bê ez bidim. Bes sê ribê xelkê heqê nanê wa tune ye. Yanî maqûl yanî kehreba wana ku hebe evaya refahiyê ev neştegalî ev beden. Aneka ê min muqlipandî ser empêrê 16 ê 16 saet te nas kir çilo. Evaya aneka wek dibê piçkî yanî wek dibê mero karib beleîne. Te nas kir çawa bes ev empêr ez çar ji bo çar empêra ez harim televîzyonê û ez harim berrada xwe pêxim mehê 900 hezarî radibê min giş têrê nakeyî. Û sê ribê xelkê ne mezif in jî yanî belkî ê mana radibê me heye û ew radibê hanê têran pêran ak sê ribê xelkê ne mezif in. Yanî bêkar in. Ev neştegalî ez dixwazim bes mesûlik derkeve ez ê vî radibê hanê bidê me û ez ê ez ê ez ê şeş radibê di jî bidê me û bera awaya bê li malkê tenê serf bike. Malkê ji çar şexsa bes bera bê serf bike ka bine bê bê çilo serf bike vî radibê hanê. Ji bo bihabûna empêrê 24 taban ev bihabûn beşek jê ji bo mazotê ye beşê duwa jî ji bo bihabûna gumrika ku çêbûyî qitayê sîna zeyt kiriya erd heye amil jî niha zêdebûn jî dixwazê bihabûn ser hemû çi çêbûye ne mesela ser jenetora bi xwe çêbûye ema ji bo ino meselen milet ji bo xwedî jenetora ew neke milet jî niha xwe dikişînî ya em pêrê xwe kêm dikî ya xwe dikişînî taqa dênê taqa şemsiyê dênê taban ev jî ne helek e. Me jî ke weke yekîtî weke lejna belediya Qamişlo jî em helekî digerin. Hel jî em çend dîrase pişiya me de ne wa dîrasa jî bi îhtîmala serê vê hevê jî em wa terh bikin em helekê bînin ji bo modê 24. Moldê 16 yê weke xwe ye. Ê ti guhartin tê de çênebûye. Ê 16 xedemî. Ê mazota med'ûm ku rêvebera xweser ew madde 125 dê hê weke xwe ye kes xwe nedayê de. Bes taban guhartin jî tê de çêbûye. Ew guhartin jî niha me weke gotî me nîzîkî wê nebûye. Guhartina zeyt û senaa û tiştê wilo bes madde xwe weke xwe maye. Ema madda hur biha bûye. Tîse niha beşek jî jî niha jî biha bûye. Ji ew jî niha em hêviya qerar in. Taban ew jî nikarin tisê xwe bidin tisîrê bilîzin.